Ji bo axaftina ewil em dora ewil didin birêz nivîskar Wahdettîn Înce, Kerem Kinezbenî. Mêvanên hêja, ez we hemûya bi ji dil û can selam dikim û spasiya berpirsiyarê Kovara Keleha Amedê jî dikim û 16 saliya wana jî pîroz dikim. Her ku em nebînin jî bira 60 saliya xwe jî pîroz bikin, 600 saliya xwe jî pîroz bikin. Lewra karekî hêja dikin, bi qîmet dikin, xwedî li çand û kultura Kurdî derdikevin, xwedî li ayeteke Xwedê derdikevin, çawa ku bira gelek mamosteyan bi nav kir. Ez jî dixwazim li ser kulturê, li ser çandê bisekinim. Tabî di kûp da çi hebe ew ê darêj dike. Yani ez jî wek bi zimana re mijûl im. Nava çar zimana da eva 40-50 sal e diçim têm Kurdî, Erebî, Farsî, Tirkî. Mesela çandê bi van her çar zimana têkildarî bikar bînim. Ji wê yekê jî ez dixwazim pêşî navlêkirina çandê ji zimana da ji ku tê, çima wisa ev kirine, paşê jî bi wehyê bi İslamê re belkî wextê me bimîne ev bikim. Niha serî da Erebî da ji kulturê re dibêjin es-seqafe, seqafe dibêjin. Seqafe îro di maneya kulturê di Erebî da, Erebiya modern da tê bikaranîn. Lê mana vê kelimê ya herî kevn ya di şi'ra cahiliyetê da mamoste bira gelek hene dizanin. Mana wî ew e ku ew şîrê ku hêştir hê nû zaye, ew şîrê teze dikeve guhanê hêştirê ku bidine çêlika wê, bidine têjika wê da. Şîrekî gelek bi sûdmend e ji xweparastina golikê de, xweparastina wê de. Kurd jê re dibêjin xîç, yani ji wî şîrê re dibêjin xîç. Heta diya min, belkî diyê we jî wisa kiribin, ji wî xîçî cureyek mast çê dikir, me jê re digot xilindor yan jî firo. Zehf lezzet e, zehf bi tem e, gelek xweş e. Ereba peyva seqafeyê ji wê cureyê mastê ji şîrî girtine, jê re dibêjin kultur, yani kultur wisa ew kirine. Zimanê Ewropayî da yan Tirkî da jî tabî kultur kelimeke Fransî ye, mana ziraetê çandinê ye. Tirka jî zemanekî gotin hers wexta Osmaniya da piştî Tanzimatê, lê paşê wan jî got ekin. Kurda jî ji wan tercüme kir, gotin çand. Faris jî peyva ferheng bikar tînin. Ferhengê hem mana wê lûgat e, sözlük e, hem jî kultur e di Farsî de dibêjin ferheng. Di vira de xuya dike ku sê navê orijinal hene. Yani ekîn û çanda me tercüme ye, orijinal nîne. Ama kultur, seqafe û ferheng orijinal in. Vira da em dikarin ser vana bisekinin çima mesela seqafe hatiye gotin, çima kultur tê gotin, çima ferheng tê gotin. Tabii bi navkirina Erebî ku ji wî şîrê dayikê re gotine kultur, gotine seqafe di ciyê xwe dane, gelek di ciyê xwe dane. Lewra zarok ku şîrê diya xwe bi temîzayî, bi tenduristî bimije, ew xweparastina wî ye bedenî xurttir dibe. Lêbelê bi mêtina şîr re di heman demê de edet û kevneşopî û baweriya gelê xwe jî ji diyayika xwe hîn dibe. Ji ber wê yekê jî belkî hûn jî tê bîra we de di fîlma Ömer Muxtar de Ömer Muxtar ji milletê xwe re ew dike, divê gereke wata şîr me dane zaroka em ayetê Qur'anê ji wan re bixwînin da ku hestiyê wana çawa xurt dibe, ruhê wan jî wisa xurt be. Yani bira da şîr, têkiliya şîrê ewilî yê zelal, yê helal bi kulturê ve gelek heye. Kultur bi xwe jî ku dibêjin ekîn yan ziraet, ew jî tiştekî balkêş e, navlêkirineke rast e. Yani ji kevnesopiya Rojava hatiye ya Ewropayê hatiye li zeviyê nihêrîne. Ji zeviyê berhem têne berdestkirin. Mesela tu gava ku tiştekî genim yan ce yan fîkî yan tiştekî dixwazî berhem bikî bi destê te were bigihîje destê te, lazim e tu wê zeviyê. Amade bikî. Wênê amade bikî da ku ji bo wê yekê tekûz be, ji bo wê yekê tiştekî bi destê te bixe. Zeviya xwe bajoyî, zeviya xwe şov bikî, zeviya xwe kevir û kuçika jê veqetînî, paşê toximê xwe lê bireşînî û li hêviya alîkariya Xwedê bisekînî ku Xwedê tava rojê bişîne û baranê bişîne ew meyve dest bikeve. Ev jî tiştekî têkiliya wî bi kultura mileta heye. Yanî miletek dixebite, bawer dike, kar dike, çêroka dibêje ew wek berhemekî tê digihîje destê însana de. Ji ber wê yekê navlêkirina Ewropiya jî navlêkirineke li dijî xwe de ne. Di jiyana însana de ewka wî heye, orjînal e. Ma vê derê ya sêyemîn ya ferhengê. Ferheng jî dîsa navlêkirineke li jiyana îraniyan, li jiyana farisan yan jî belkî di jiyana kurdan jî tev de em bêjin lê tê. Lewra ser berhemên zimanî disekinin. Berhemên zimanî yanî wek çêrok, wek efsane, wek şêr, wek dîwan li ser wê disekine. Ew jî berhema miletekî ye ku hatiye heta roja îro li me ji wî qelibiye em jî îro dibînin. Yanî kultur ser sê xîma bîna dibe. Yek ser şîrê dê, yek li ser xebata milet, yek jî li ser gotina milet. Yanî ev jî bi çi tê gotin? Bi ziman tê gotin, bi ziman tê îfadekirin. Di Quranê de çîrokek heye, qisayek heye. Di sûretê Qesas de, sûretê Taha de tê ew kirin de çîroka Mûsa aleyhîsselam. Ku ji hûn zanin sebebê wê jî dizanin ku wek zarok bûye hê di çincîlê de bûye, hê di dergûşê de bûye, diya wî davêje avê de diçe koşka Fîrewn de li wira mezin be tê xwedîkirin de. Hema tiştekî wira bal dikişîne ser kulturê ew jî ew e ku Xwedê nahêle Mûsa şîrê tu jineke biyanî bimije. Nahêle. Lewra Benî Îsraîlê ku di civaka Firewnan de nava Qibtiyan de dijiyan, civakeke ser tewhîdê, bingeheke wan e tewhîdê hebû, mîna zeviyekî hebû, musaît bûn ku ji wê kulturek derkeve holê. Musaît bû zemînê wan lê kesek tune bû lê xwedî derketa ewa veqetanda çape bikira, nizam çi bikira, şov bikira, musaît bû. Lewra ji Îshaq, Yaqûb, Yûsûf hetanî wê rojê ser tewhîdê mezin bûbûn. Ji wî miletî re rêberek lazim bû. Ew rêber lazim e ku wî kevneşopiyê hem bizanbe, hem jî kultura miletê xwe pê bizanbe û wî kulturê bi careke din ê biafirîne, wana jî azad bike, ji wê jiyana bindestî, koletiyê xilas bike. Diya Mûsa, hûn dizanin çîrok dê hûr gilê wê yan nebêjim, diya Mûsa tê lawê xwe dimêjîne, ewî perwerde dike, baweriya Benî Îsraîlê ya tewhîdê jî jê re dibêje û Hezretî Mûsa wexta ku dikemile, ji koşk û sera Firewn direve, tê nava civakê de rastî tiştekî tê. Li wê derê vira de jî îmdad û Alîkariya esmanî ku negihîje merivekî, meriv li ser xîmê xam, li ser xîmê çandêya xam hereket bike, xeletiya dike, ew derdikeve holê. Hezretî Mûsa dibîne dêna xwe dê yekî Benî Îsraîlî û yekî Qibtî li hev dixin. Qet bê pirs û bê sewal radibe kulmekî li nava guhê Qibtî dixe û dikuje. Piştî wê tirs û xof û direve serê xwe dihilde diçe çolê de. Na nêzîkî 10 salan li cem pêxemberekî Xwedê ku dibêjin Hezretî Şuayb e li cem wî tê perwerdekirin û îrfanê hîn dibe, kûrfikirînê hîn dibe da ku mêriv tiştek dît mêriv hema her zeman nebêje ewa tişta rast e ser wî bifikire ewana hemî hîn dibe paşê vedigere rê de Alîkariya esmanî jê re tê û di wira de zimanê Mûsa tê guherin. Divê tê her tu pêxemberê Xwedê yî, em te wek pêxember dişîne cem Fîrawûn, wî re bi zimanekî nerm biaxive. Yanî li ser kultura xaw, li ser kultura bê alîkariya wehyê ku mêriv hereket bike, mêrivê mînanê Mûsayê ewilî, Mûsayê ewilî bi tund û bi şidetê dikare hereket bike, ew jî dibe nabe sebebê azadiya. Miletê bindest belkî dibe sebebê xof û tirs û bindestiya milet hingî here zêde be. Lê ku bi qewlê leyîn, bi gotineke nerm, bi gotineke germ hereket bike, bi sebr û tehemulê hereket bike, miletê xwe ji behrê jî derbasî sahîlê azadiyê dike. Di kulturê de sê tişt hene, yek kevneşopiyê yanî şîrê dayikê. Ya dudya xebat û çand û ewke ziraet e, ya sisiya jî ziman e. Ev her sê nav gereke di vê çandê de hebin. Ji ber wê yekê ez dibêjim Kelha Amedê ku alîkî kurdewarî alîkî jî musulmantî ku tê de heye, Ziman jî ji xwe bi vî qaydeyê tîne bikaranîn. Ev xebata li ser bingehekî kewnî û bingehekî munzel e. Li ser hem li gorî şerîeta munzel hem jî li gorî şerîeta kewnî hereket dike. Mumkun e, îmkan heye ku ji vê xebatê azadiyeke mînanê azadiya Mûsa ku Benî Îsraîl ji wê koletî xilas kir, vî miletê belengaz û reben jî xilas bike, ewa belkî hemî li ser stiyê wan nebe, wek xebatekî di nava vî warî de pêş de here. Ez îro tabî hinekî meriv gava ku bimîne di civîna dudya de gelek tişt ji terefê aliyê dinê de tê gotin. Yanî meriv wek tirkî dibêjin dona qalir gava ku meriv bimîne sonê de. Yekî jî tabî eva du car e ez li Amedê li Diyarbekirê tême van civîna de di her civîna de jî Hostakî zimanê mînanê Serkan Ramanli tînin di vira dine axaftin de em xwe re dimîne cî de. Wexta ku ew nebiya min digot qey di vî warî de ser xwe re ez mêra nas nakim ema mixabin ewa jî tê serê min de gelek xeberdanê Parlamenterê hêja diecibînim ez wî dixwazim li riyê wî bêjim lewra îltîfat tabi'ê merîfet tabi'ê îltîfatê ye ev jî înşallah dewam bike. Careke din serkeftinê ji Kelha Amedê ji berpirsyarê Kelha Amedê re dixwazim ji vê cimaetê re jî serkeftinê dixwazim ji destê me çi were em ê jî înşallah alîkarî bikin bira ev zimana ev kevneşopiya pêş de here ku Neyê veşartin, winda nebe, paşê em 100 salî lê bigerin nikarin bibînin. Vira da tiştek kete bîra min de ez ewî jî bêjim, li Îranê zemanekî kitêbek hebû min ew kitêba tercüme kir lê nehate çapkirin da kitêba Muhammed Huseyîn Merdûxî Tarîxa Kurd û Kurdistan, Tarîxî Kurd û Kurdistan bi farisî nivîsîbû. Min jî ew tercüme kir da weşanxaneyekî, weşanxane paşê ev kirin, çap nekirin. Wira da Merdûxî dibêje rojekê ez ji Tehranê zemanê şah da dibê ez ji Tehranê çûme Mehabatê ciyê ku ez lê hatime dinê çûme memleketê xwe bo silayê rehm. Min xwest ez di waliyê Mehabatê jî ziyaret bikim. Hê zemanê şah e. Divê ez çûm min dema xwe dayê walî û bürokratê wî li ser maseke girover sekînîne birek xerîte li pêşiya wan e. Li wan xerîta li tiştekî digerin. Min jî got hûn li çi digerin? Got neme da van nêzkaya da Şah, Hezretî Şah yekî Îngiliz wezîfedar kir xerîta vî memleketê me ewî derxistiye. Tu ecîb e hatiye serê me bibîne ku di şahînşahiya 2500 sal e gundekî me hebiya me ew gunda nedîtiye mêrikî hatiye ew gunda kewş kiriye keşf kiriye derxistiye holê de em dibên gelo di xerîtê berê de yê tiştekî wiha heye yan tune em li wê digerin. Divê min got yanî tiştê wiha çawa dibe ew çi gund e kîjan gund e çawa em nizanin navê wî çi ye falan. Got weleyê û li nêzîkî 100 kîlometre nêzîkî Mehabatê li wê derê nava çiya de gundek heye Îngiliza hatiye keşf kiriye em ê jî lê digerin. Divê min got ka koordînatê wê bêjin gelo rast e rast ne koordînat gotin dem got navê wî çi ye ev Îngiliz got navê wî nazanim navê gund nazanim e. Divê ez şikber bûm hinekî careke din gota walî da deware em li erebê siyar bin herin wî gundî binêr. Divê em çûn me dêna xwe dayê belê rast e. Ciyê ku gotiye wira gundek heye lê navê gund nazanim nîne nizanim çi ye tiştekî din ye. Paşê divê me pirs kir pirsyar kir Îngiliz rehberekî soran ji Mehabatê soranî xwe re hevde dibe wê derê de. Divê navê vî gundî çi ye? Ew jî divê nazanim. Yanî bi soranî, bi kurmancî nizanim, bi soranî divê nazanim kekê Hêmîn. Edî ew jî divê qey navê gund nazanim e. Kekê min eger ku em bi çanda xwe, hunera xwe xwedî dernekevin, em bi ser çand û hunera îngilîzan, kultura wana li dinyayê mêze bikin, 100 sal şûnde em ê xerîteyê hemû dayne pêşiya xwe de ka navê gundê me çi ye, yekê jî bêje wellehî nêzonim, bi zazakî yê bêje îja wî nêzonim, rehber jî zaza be, delîl halê me. Înşallah Xwedê wê aqibetê neyne serê me.